Hey can lele can tütene terefene. Hey can lele can tütene terefene. Oh hey can lele can tütene terefene. Hey can lele can tütene terefene. Hey can lele can çame sonra hele ho. Hey can lele can çame sonra hele ho. Hanım Kılıç, em şawîne, em ê hatîne zozana, zozanê feraşînê, em seherya rabin, tiştê xwe lêkidan, ereba xwe sar bin, em têne bêrê. Navê min Têcir e, soyadê min Kiliç e. Ez gewda eşîretî me. Em ê li qezayê di rûnine xwarê. Em ê vê gavê ehlê qezayê ne. Qeza me ya bê şebabê, em ê li wêrê. Em havîna têne vêrê ser erdê xwe. Em piştîngê çine zozana me wa li bê şebabê jî hey. Em ê çine meydan Zengilê. Li wêrê jî em du heyva, sê heyva mînine li werdê. Em serê îlonê çine qezayê. Em çine warê jêrê. Navê min Fatma Kiliç. Ez ê 48 salî me. Em gewdan e. Em têne zozana ser pezê xwe. Pezê xwe doşin. Sê heyva mîna zozana sê meha. Em piştîngê bar dikin çine qezayê ve dîsa. Karê me pazxwedan kirin e. Em pezê xwe yî dikin. Pezê me 1200 hebe. Şîrê xwe min doşên. Yê bo xwe firoşî dê firoşî. Yê nefiroşî jî ji xwe nafiroş. Bo zivistanê têrî te. Em cayê xwe dirûn. Yê têra xwe nedirû kirîtin. Ma ye o ye. Eyalê me bê şol ew. Hemî üniversiteyê çine şol nadenê, şol nîne ew. Em jî ba geçme xwe ser pez borîn. Vay tebare Mehmedo lay lay tebare. Tebare vay tebare miraz avaya bin bare. Saca ser xêrê me to, saca ser xêrê işte destê xwe dirêv gel derî inşallah. Tebare tebare vay tebare miraz avaya bin bare. Em bi ereba tên diçin. Heyva ereba me milyarekê ye. Yani roja ereba me milyarek, roj roj. Heyv bi sih milyara ye. Em saet dehê rîne berbêrê heta saet 12 em ê li berbêrê. Em şîrê xwe doşin, hêvênê lê dikin, penîrê xwe lê dikin, hûrê dikin, dikin em enciloka, danê wêrê heta mêvar çin. Cardî saet 4 em cardî rîne berbêrê heta saet 5 6 dîsa em ê li berbêrê. Em tên şîrê xwe doşin, dikene penîr û durist dikin û. Em şîrê xwe ben û çine mal mal durist dikin. Em her ro tên û çin. Em 15 mal tên û çin. Evê dem herek ji me bo dîsa çarka doşîtin. Êdî hemin nayên. Gel em hema hemin nayên û biçin. Bes gava min ji vêrê çûn, em ê hema barken çine zozana li wêrê jî. Em çine meydan Zengilê, em çine zozana mal qezayê jî hey. Wekî dijî em divêca çine zozana, mala bene zozana û li wêrê çine bêriyê û bêriya me tê te rixmala û çadirê xwe em vedin û pezê xwe doşin şîrê xwe tîne bin çadira em çêdikin û penîrê xwe çêdikin dikene te avê de heta em digirin têra mesela an çêkirinê em sîrk û penîrê dikene nav dikene bin axê heta bo payîzê. Jîna me ho ye, ser pazî ye. Em hemayê bi dû pazê xwe ve. Vace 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 lele şezere. Lele vace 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 lele vace. Le vace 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 lele şezere. Ay le vace cote cote le hacere. Le vace cote cote le şezere. Valla zor e, çawa ne zor e. Zor e ama em gel aciz dibin berbêrê, güneşê, tavê, em aciz dibin, tansiyone, hindekin nisaqin. Hema ma mecbîrin ma me ku kencîna me ser hindê. Xwedê heyata berê ya vê gavê xweştirê ye belê şol nîne. Şol nîne. Şolê gênce heba yele baş bû. Gencên me, gencên me jî çi îş nîne. Hema ew jî carekê bêne palîna pazê xwe, pazê xwe palîne dikin û gel şivana û dene bêrê û herekê görek pazê xwe hindek 4 roja tên, hindek 2 roja tên, hindekê rojekê heyî. Herek görek pazê xwe we têtin, palîna xwe dike digel şivana û êvarê têne mal. Şolê gêncan hemê hemê mektebê dixwandin, mektebê xilas kir şol nîne vê gavê. At hemîş nebûyne, şol nîne. Yêni çar vê gavê üniversite çîne êkê şol diketin. Valla ma ne çi îş nînin. Şivaniyê dikin, ma şivanin, çi îşî görev çi nînin. Hemiya jî dixwande wê dimayne hema li boşê, çi göreva nadene. Hema diwelîne, walla heme boşin, hema dibetalin. Gava noba we tey têne ber pazê xwe, wekî dîl mal dibetalin. Şolek hebî bo xwe dikin, giya durînê, filanê bo xwe çin giyayê durîn. Yê hey giyayê durîn, yê ney betalê rûniştî. Gêncên me her şolê pazê nakin. Me rastî. Gêncên me her şolê pazê nakin. Gêncên hemê mektebê dixwande her şolê pazê nakin. Hadi. 400 500 kîlo tên rojê her du dana. Manayên? Pare diken. Yê firoşî dê firoşî, ne firoşî teyl bo qişlixê. Qişlixê penîr bihatirê ye. Xwedê bin em hemî nafiroşin. Hindekî piçekî hêma bi zorê goreyê xwarina xwe digirin. Meseleyê zêde bît ey bi xwe difiroşîtin ber xwe da bidet. Di teheqê ereba xwe ya bêrê wekî dî hindeka nîne hema me sor bixwen jî. Wela hema hindeka çar pênc bizinê tey bi xwarina xwe. Yê mesele zêde hebît bi xwe difiroşîtin. De teheqê ereba xwe ya bêrê de te masrafa mala xwe. Çima hema ne ze penîr ye. Em kavrê em berxê tu difiroşin, karê tu difiroşin, pazı difiroşin bu xwe. Yê maaş xwar maaşê xwe tu wergirî. Xwedê ma karê me dê çawa vê ez gorî me neza bo te em gayê xwe qedê ve dikirin. Em qedê ve jî dikirin gayê nî jî em dikirin. Em masrefeke zêde lê dikin. 40 milyara 50 milyara jî em gayê qedê ve dikirin. Em hemî durîn pare, heqê ereba em didenê, heqê bîçera em didenê, heqê turpankêş em didenê. Ama hem li ser pare ye. Wan qazanc dikin, ma qazanckirina me çi ye? Tonaka ye 4 milyara ye, heyva şivana 20 milyara ye, dê em ê çi qazanc bikin? Ne wala em qazanc nakin. Karê me, karê me nîne, wallah nîne ma em mecbûr in. Çi tişt jî nîne, em mecbûr in paz bi xwe xudan kin. Em giya jî di zivistana dikerin didenê. Dirîn me nînin, mesela dirîngeh em bidirîn û hima ku kar bigihte mirov e. Wallah hemî jî masref e, hema em qedê ve giyayê dikerin, em wekî dî ma hemî kerîne ser kerînê ye. Dernayêxin masrefa xwe qet nefes dernayêxin. Em masrefeke zêde lê dikin û masrefa xwe dernayêxin. Em ha pare jî em yanî giyayê xwe jî qedê ve dikirin bihayê 40 milyara 50 milyara em qedê ve dikin tonaka ye 5 milyara ye masrefeke zêde lê dikin. Birê ye baştirê bû ji vê gavê. Birê pere kêm bû ema tiştî erzan bû. Vê gavê çend pareyê zêde jî bî tiştî bihalî em bû neşê digê çima xwe pê biket. Xwedê berê ma ma em berê ji me baş bû yanî neşî vê gavê masrefê wadî bû. Hinde tişt ne giran bû erzanî bû. Lê gavê masref gelek tiştî giran e.